Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêjan bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Bernama me li ser exlaq û edeba Îslamê ye. Di vê mewzûê de jî em li ser gunhê kebair disekinên. Gunhê kebair bê emrîke mezin e li hember Xweda, bê hurmetîke mezin e. Ji bo em nekevine vê bêhurmetî û vê bêedebiyaha divê em xwe ji gunhê mezin, gunhê kebair em xwe muhafaza bikin. Ji va guneha em hatine ser vê mewzûê. Yek ji gunhê kebair sekr e. Yanî serxweşbûn e. Yanî însanek wexta xwe bi destê xwe serxweş bike ew jî ji gunhê kebair e. Qal Allahu Teala Xwedê Teala di vê heqî de di vê mewzûê de wiha gotiye, Ya eyyuhellezîne amenû innemel xemru wel meysîru wel ensabu wel ezlamu ricsun min ameli'ş-şeytanî fectenibûhu leallekum tuflihûn. Xwedê Teala ji mumîna re dibêje ey ewanê ku îman anîne xwe ji xemrê biparêzin. Xemr yanî eraq waya xwe te jî tiştê ku însan serxweş dike tev xemr e. Ey tiştê ku însan serxweş dike tev jê re dibêjin xemr. Wel meysîrû û meysîr jî yanî xweşqumarê jî muhafaza bikin. Wel ensabû ji ensaba van senemê ku Waya xwe tene kevir hebûn, kêlik hebûn. Di zemanê cahiliyetê de diçûn heyvan li ber wan ser jê dikirin. Xwe ji wan muhafaza bikin. Wel ezlam û xwe ji ezlama muhafaza bikin. Ew jî di zemanê cahiliyetê de hinek weke tîra hebûn. Bûyî şeklî tişt li hev teqsîm dikirin. Ya yekî bixwesta bi rêkî de here. Tîrek ji wan dikişand. Mesela yek li serê nivîsandî bû. Mesela ev riyata xêr e here. Yek li ser adî nivîsandî bû ev riyata ne xêr e tê de neçe. Wî şeklê hanê yanî xwe dixapandin. Dî Xwedê Teala gotiye va tiştê hanê nekin. Evana necasetê manewî ne. Xemr necaseta heqîqî ye. Ew bi xwe yanî bi xwe necis e. Evê dî jî necasetê manewî ne. Min amel şeytanî evana ji îşê şeytan in. Şeytan teşwîqa însan dike bal va tişta ve û şeytan va îşê hanê îstimal dike. Fectenibûhu xwe jê biparêzin muhafaza bikin leallekum tuflihûn ji bo ku win ji ezabê Xwedê Teala xelas bibin, win bikevin hûn cenneta Xwedê bi dest xwe xin. Innema yuridu şeytanu en yuqi'a beynekumul adawete wel bagdae. Şeytan dixwaze di nav we de kîn û neyartiyê çêke. Dixwaze kîn û neyartiyê bêxe naqeba we. Di Iraqê de yanî di tiştê serxweş de çunku ku însan xweş serxweş dibe kontrola xwe winda dike. Û di qumarê de qumar jî ku însan ewk dikin mal ji hevdû dibin gelek kîn û buxda wan dikeve qelbê hev de. Ve yesuddekum an zikrîllahî dixwaze we ji zikrê Xwedê men'e ke. Çunku însanê serxweş be zikrê Xwedê nakibe bîra wî û însanê ku bi qumarê jî meşgûl be ew jî zikrê Xwedê nakibe bîra wî. Ve anis-salatî dixwaze we ji limêjê men'e ke. Lewra ê serxweş jî ê bi qumarê jî leyzin ekser li mêj nakin. Fehel entum muntehûn hûn xwe hûn ê xwe ji vê biparêzin hûn ê nehiya xwe ji vê bikin xwe ji vê biparêzin. Yanî mana wê xwe biparêzin. Vî şeklê hanekê Rabbê kaînatê ev xemir yanî tiştê ku serxweşî be, ha esrar be, ha erwîn be, ha wekî dî ba tiştê serxweşî ha jî eraq be yaxud mesele temamê enwaê serxweşiya temamê wan heram in. Lewra di însan de en tiştê bi qîmet eql e. Aqil însan sewq û îdare dike. Însanê ku aqlê wî here, aqlê wî perde bibe, êdî ew aqil wezîfe nabîne ku însan sewq û îdare bike ji riya qenc û rast re. Mesele weke yekî ku tedî şifêr erebê Şifêrê erebê erebê sewq û îdare dike, mesela muhafaza dike. Wexta ya mesela şifêrê erebê di erebê de raze û di esna ku mesela diçe bi sur'et, mesela ew erebe wê çi were serê wê melûm e. Ji ber vê mesela însan jî yê ku însan sewq û îdare dike, yanî însan eqlê wî ye. Wexta eqlê însan ji serê wî derket, hate perdekirin, eql wezîfa xwe nedît, wê çi were serê însan melûm e. Ji loma gelek van qezaya filan e bêvan e pirê wan ev ser şifêrê serxweş mesele ew dikin. Wesa er wekî dî jî gelek tiştê ku yanî însan naxwazin jê çê çê dibe. Ji ber ku ji însan re zerara Xwedê heram kiriye. Hem ji bedena însan re jî zerar e. Tevê doktora ew kirine ku eraq ji bedena însan re ji vücuda wî re jî zerar e. Ev tiştê serxweşiyê ku çê dikin tev zerar. Silegê mesela ciwanekî ku ciwanekî umrê wî 20 salî be gava bi wê mesela wê jehra Mesela esrar we yaxud erwên wexta wan vedixwe vücuda wî texrîb dibe di 30 salî de nîşandan. 20 salî be 30 salî de nîşandan. Eger 30 salî be 40 salî de nîşandan ve yaxud 50 sal. Wilo vücuda wî texrîb dibe. Ji ber vê lazim e yanî em xwe jê biparêzin. Rabbê me tiştê ji me re zerer li me heram kiriye lazim e em jî heramê Rabbê xwe em qebûl kin, em xwe jê biparêzin. وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال حضرت جابرات روايات كن برسول الله صلى الله عليه وسلم وها قوتيا كل مسكر حرام Gotiye çiqa tiştê ku serxweşiyê çêkin heram e. Yanî çiqa tiştê ku serxweşiyê çêkin ferqa wan tine tev heram in. İnne alallahi azze ve celle. Xwedê Teala we'd û soz daye ehden ehdek ser Xwedê heye Xwedê we'd û sozek daye. Lîmen yeşribul muskîre ê ku yanî ê ku xwe serxweş bike, tiştekî ku serxweşiyê çêke vexwe, en yesqiyehu min tînetil xebalî ku wî ji tînetul xebalê bide vexwarin. Tînetul xebal yanî Xwedê Teala we'd daye, soz daye, gotiye ê ku van tiştê serxweşiyê çêke îstîmal bike, xwe serxweş bike, wê Xwedê wî ji tînul xebalê bide vexwartin. Qalu ya Resulallah ve ma tînetul xebal? Sahabiya pirsî got ya Resulallah tînetul xebal çi ye? Qale erequ ehlin narî got ew xwêdana ehlê agir e. Xwêdana ku ehlê agir ku te dît agir de ne xwêdandin ew xwêdan diherike dicive. Xwedê Teala wê xwêdanê bi wan deve xwarin ew usaretu ehlin nar weya xwe te ew tiştê ku av û xwîna ku ji ehlê ezab, ehlê agir, ehlê cehennemê tê diherike a Xwedê Teala wê ji wê ji wê ew kir deve xwarin. Ew av û xwîn û ewka ku edab û ewka ku ji ehlê cehenemê tê. Hedîs sehîh e. Ev jî hedîs Muslim rîwayet kiriye, hedîs sehîh e. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال Ji Abdullah bin Umar hatiye rîwayetkirin radîbûna Xwedê li wa be, dibê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wiha gotiye. Men şerîbel xemre fi dunya kesê li dunyayê Iraqê vexwe, yanî va tiştê ku serxweşiyê çêdike îstîmal bike vexwe, thumma lem yetub minha û jê tobe neke, berî mirina xwe jê tobe nekiribe, hurîmaha fil axîretî. Di axiretê de ew însan jê tê mehrûmkirin. Didî Iraqa cennetî jî heye. Eraqa cennetê yanî ta'meke zêde zêde xweş tê de heye ne wek a dinyayê ye. A cennetê serxweşiyê çê nake lê belê wê ta'm û lezzetê dide insan. Êdî ê ku li dinyayê Iraqê îstîmal bike ew li axiretê ji wê Iraqa cennetê ya xweş ta'm nake Xwedê Teala lê heram dike. Wî lê mehrûm wî jê mehrûm dike. Ev hedîs jî sehîh e, muttefeqû aleyh, Muslim Buxarî rîwayet kirine. Vî şeklê hanê yanî Rabbê me Iraq li me heram kiriye. Em zerarê wê jî li ber çavê xwe dibînin. Bi hezara meşrûbat hene, Xwedê ew meşrûbat ji me re helal kirine, lewra zerara wan ji me re tune ye. Rabbê me tiştek li me heram kirîbe, Ji mutlaqa ji me re zerarek tê de heye Rabbê me li me heram kiriye. Lewra tiştê ku zerar tune be Rabbê me li me heram nekiriye. Bi hezara meşrûbat hene li me helal in. Şîr e, av e, van mesele van avê fêkiyan e wekî dî zehf yanî meşrûbatê xweş hene. Li me helal in Rabbê me eger xwestibane li ser me tengiyê çêke wê vanê helal Vanê ku ji me re ne zerar in wê li me heram kiribane. Ema Rebbê me Erhemurrahimîn e, tiştê ji me re ne zerar be li me helal kiriye, tiştê ji me re zerar be li me heram kiriye. Lazim e em jî rehma me me bê, em emrê Rebbê xwe bînine cî, em xwe ji heramê wî biparêzin. Yek ji tiştê Xwedê heram kirî û ji gunhê kebair e, ji va gunhê mezinî mezin e, zina ye. Yek jê ez zina zina ye. Ew jî heram e. Rabbê alemê heram kiriye ji gunhê mezinî mezin e, gunhê kebair e. Qal Allahu Teala Xwedê di Quranê de beyan kiriye heramiya wê. Gotiye wela teqrebu zina innehu kane fahişete we sae sebîla. Gotiye xwe ji zinayê biparêzin. Yanî nîzîkî zinayê nebin. Çunku zina tiştekî zehf fehş e. Zehf kirêt e. Yanî însanekî ku hiş şerefa şeref pê re hebe, exlaq pê re hebe nêzîkî zinayê nabe. Ve rêke kotî ye. Yanî kesekî xêr ji wê nedîtiye. Rêke xerab e, rêke dibe sebebê hem di çûna dinya însan, hem çûna axireta însan, hem dibe sebebê gelek felaketê mezin. Ha felaketê malî, ha felaketê bedenî, dibe sebebê kuştinê, dibe sebebê gelek tiştê xerab. Ji ber wê rêke xerab e Xwedê Teala gotiye nêzîkî wê nebin. Ve qal Allahu Teala Xwedê Teala di ayetkê dî de gotiye Ez zanî la yenkihu illa zaniye ew muşrîket. Gotiye mesele ê zilamê zinaker. Yanî kes qîma xwe pê nayne ancak yekî zinaker qîma xwe pê bîne. Însanekî xwe yê iffet be, xwe yê namûs be, xwe yê bi xîret be, bi yekî pîrekeke bi iffet, bi namûs, bi yekî zinaker re nazewce. Xwe ya xwe ancak yekî muşrik be, kafir be qîma xwe bi yekî zinaker bîne. Pîrekeke zinaker be, ew jî yanî ne zilamekî zinaker be qîma xwe bi nîkaha wê nayne pê re nazewice. Çunku di fitrata însan de namûs heye, Xwedê Teala ew tişt li ber çavê însan reş kiriye. Yekî ku yanî ne zinaker be qîma xwe bi pîrekeke zinaker nayne we ya xwe zilamekî ne muşrik be qîma xwe bi pîrekeke zinaker nayne. Çunku ew di nav kafira de namûs tune ji ber ku muşrik e. Namûs mefhûmî tune ji ber wê li ba we zinaker e ne zinaker e li ba we ferq nake gerçi hinek kafir jî hene filla bin ya xwe hinek ehlê kitab hene ku hê ew fitrat bi wa re neçûye hinek hene wisa ama ekser yanî ehlê kufrê ehlê şirkê bilxase muşrik Ekser ew kin ew namûs mefhûmê namûsê bi wa re nemaye. Evana li ser mümina, li ser însanê mümin heram in. Însanê xwe iffet be heram e li ser wa. Lewra di nav Müslümana de, di nav însanê ku bi hev re bizewcin de, di nav wa de hinkûfiyet lazim e. Yanî di nav însanê ku bi hev re bizewcin hin kufiyet lazim e. Ê pîrek ke zinaker be yanî li zilamekî iffetlî xwe iffet ew ew lê ne caîz e. Lewra ne ne dengê hev in, ne hinkûfê hev in, ne emsalê hev in. Yek fasîqe ye. Û yekê dî jî mumîn e însankî salih e. Yanî kîja teref be zilam be pîrek be wexta ku yek zinaker be êdî mumîn be vana nîkaha wan li hevdû nabe lewra ne hin kufê hebin. Yek fasiq e yek ne fasiq e. Vî şeklê hanekê yanî rêke xerab e însanê misilman divê xwe jê biparêzin xwe jê muhafaza bikin. وقال الله تعالى خويا تعالى د آية جديدة وقلت الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما مئة جلدة. Zila pîreka zinaker be ya zilamê zinaker be wexta wê fi'la xirab kiribin herkî sed darî li waxin. Wela te'xuzkum bihima ra'fetun fî dînillahî. Di dînê Xwedê de wexta ku tetbîqa hukmê Xwedê bikin, tetbîqa dînê Xwedê bikin, yanî emrê dînê Îslamê hûn tetbîqa wê bikin, bira şefqet, merhemet heqê wan de bi we negire. Yanî Xwedê çawa emir kiribe wî emrê Xwedê ye bi wî şeklî bîne cî. In kuntum tu'minune billahi vel yevmil axir eger baweriya we bi Xwedê û bi roja qiyametê heye vel yeşhed azabehuma taifetun minel mu'minîn bira qismek ji mu'mina taifek ji musulmana bira şahidî wî ezabê ku didine wa wê yanî wê eziyeta didine wa wî heddî ku li ser wan tatbîq dikin bira ew jî bibine şahid ji bo ku bibe îbret. Hem be îbret hem jî yanî însan wexta dihetike jî ew hetik jî ji însan re cana dibe mani'ê wê fi'lê ku careke dî bikin. Bi wî şeklê hanêkê hem jî wa însanê ku bi çavê xwe dibînin ew jî dibe ji wa re wan mene dike ku careke dî wî tiştî bikin. Yanî wa mene dike ku ew jî tiştekî wisa nebaş bikin. Vî şeklê ya tu bî hedê wê ê însanê nezewicandî be yanî gencê ku hê nezewicî bin hedê wan sed dar e û evê ku zewicandî bin îdî neûzubillah yanî Xwedê me biparêze ji wê fi'la xirab ew cezayê wê recm e. Yanî bi kevira wê lêxin heta ku bikujin. Ew qas ku fi'leke zêde zêde xerab nîn bûna Xwedê Teala ev cezayê giran nedida wan. Ji ev ceza li dinyayê ye, li axretê jî ev ceza heye. Îge hinek însan vêga heddê xwe derbas dikin, dibê îşte recim Quranê de behsa recimê heye, behsa yeçê di Quranê de behsa hed heye, behsa recimê tune ye. Hinek di vê xisûsê de heddê xwe derbas dikin, xeber din demek însan nayê yanî recim kirin, recim tune ye. Ev recim heye, Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem di heyata xwe de di hinek însana de tetbîq kiriye. Wekî dî de jî xulefayê raşidîn jî tetbîq kirine. Heta Hezretê Elî Xwedê radî bûna xwe lê ke rîwayetê sehîh ku jê hatine de hed li wa dixist. Yek jê hedê Quranê ku dibê sed darî lêxin. Ê ku zewcandî bana hem cakî sed dar li wa dixist. Û carekî jî jî hedê ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem tetbîq kiriye, çimku Pêxemberê me tetbîqa kîtaba Xwedê, sunne tetbîqa kîtaba Xwedê wî bi fi'la xwe kiriye, bi fi'la xwe nîşanî sehabiya daye. Gotiye hûn ê vî hukmî wiha tetbîq bikin, wiha recim kiriye. Îdî ji ber vê nakê yani Hezretê Elî Xwedê Teala radî bûna xwe lê ke ewî bil fi'il wan recim jî dikir. Hem recim dikir hem hed li wa dixist sed dar li wa dixist. Pêşî sed dar piştre recim. Werhasilî vî şeklê hanekê ev ya ji wî çaxî ve heta ji wexta Resulullah bi heta îro wilo hatiye. Kes ulema îxtîlaf nekiriye di vê xisûsê de. Ti dewletê Îslamê jî îxtîlaf nekirine di vê xisûsê de. Yani ji wî çaxê heta îro temamê mezhebê İslamê de viya heye. Yani Sunnî bin, Şiî bin, kîja be yani ev tiştê hanê heye. Ji ber vê ku eger tiştekî wilo tune bana wê hinekê mezheba îxtîlaf bikira wê bigota wila viya wiha ya viya wiha tevê mezheba vî şeklî dibêjin. Dî îro hinek rabûne weke ku ji wan re wehyeke nû hatibe Wê qas ev 1400 sala tetbîqê hukmê Xwedê Teala ku tevê dewletî Îslamî tetbîq kirine û tevê xelîfê pêxember û pêxember bizzat ev tiştê hanê bi wî şeklî kiriye û temamê mezhebî Îslamî ev vî şeklî tetbîq kirine û teva ev tişt qebûl kirine îro rabûne inkar dikin. Xwedê Teala wan jî islah û hîdayet bike wa ya xwe Xwedê Teala bela û cezayê wan bide wan. Yek jî ji gunhê kebair emel û qewmî Lut in. Neûzû billah emelê qewmê Lut ku insan bike yanî zilam bi zilama re wê fi'la xirab bikin ya xwe pîrek bi pîreka re wê fi'la xirab bikin. Qal Allahu Teala ve ya xwe zilam bi dubûra pîreka re mesele wî tiştê bikin yanî bi paşiya we re ne bi pêş re. Qal Allahu Teala ve Lutan iz qale li qewmihi ete'tûne el-fahişete ma sebeqekum biha min ehedin minel alemîn. Gotiye Lut wexta ku ji qewmê xwe re got bîne bîra xwe wexta ji qewmê xwe re got ete'tûne el-fahişete hûn vê fi'la fahîşe dikin. Halbukî ev fi'l kesî beriya we ev fi'la fahiş nekiriye yanî zilama bi zilama re ew fi'la xirab nekirine. Pîreka pîreka re nekiriye. Min ehed ji ti insanê alemê ku Xwedê wa xuliqand ev tişt nekirine. Înnekum lete'tûne rîcale şehwete min dûnin nîsa. Hûn radibin haşa hûn diçin fi'la xirab bi zilama re dikin hûn ji bedêla ku Xwedê Teala pîrek ji we re helal kirine ku hûn ji xwe re bizewicin bi pîrekê re hûn radibin haşa bi zilama re hûn vê fi'la xirab dikin ev tiştekî zehf fehş e. Bel entum qewmun musrîfûn, hûn qewmekî heyata we di îsrafê de ye, di muxalefeta emrê Xwedê de ye. Ve ma kane cewabe qewmî illa en qalû exrîcûhum min qeryetîkum înnehum unasû yetetehherûn. Wexta Hezretê Lût ev nesîhet li qewmê xwe kir ku wê fi'la xirab nekin, Xwedê li ser we heram kiriye, tiştekî fehş e. Ewana gotin ku însan ne hûn xwe ji va tişta paqiş dikin. Wan rabûn yanî wan ji ciyê xwe ji memleketê xwe wan derxistin. Yanî qalû exrîcûhum min qeryetîkum ji gundê xwe ji bajarê xwe wan yanî Lût û Hezretê Lût ku pêxemberê Xwedê bû gotin wan derxin. Ew însan ne hevaltiya me nakin di vê fi'la xirab de divê ne di nav me de bin. Feenceynâhu ve ehlehu illa imra'etehu kânet minel gâbirîn. Me ew û ehlê wî me tev xelas kirin, keçikê wî hebûn. Me xelas kirin ama me pîreka wî xelas nekir çunku pîreka wî jî ji wan însanê xerab bû. Li ser wê fikrê, li ser wê eqîdê bû. Ve emtarna aleyhim mataran fenzur keyfe kâne âqibetul mucrimîn. Me kevir bi wan de barandin. Binêrin aqûbeta va însanê mucrim ev ê ku emrê Xwedê me neanîne cî, fi'lê xerab bikin aqûbeta wa bû çi? Xwedê Teala kevir bi wa de barandin wa bire hilakê. Wî şeklî ve an İbni Abbasin İbni Abbas jî radiyallahu anhu qale gotiye hatiye jê hatiye rîwayet kirin qala Resulullah sallam bê Resulullah wiha gotiye Men wecedtumuhu ya'melu amela qewmi Lutun faqtuluhu. Kesê ku hûn binêrin vî emelê qewmê Lût dike, zilam bi zilama re, pîrek pîreka re vî emelê qewmê Lût dike, gotiye Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gotiye wan bikujin. Cezayê wan kuştin e. El faile wel mef'ule bihî. Hem ê fail hem ê mef'ûlû bihî. Yanî ê ku wê fi'lê dike û ê ku pê tê kirin. Ê dike û ê pê tê kirin her duwa jî bikujin. Wî şeklê hanekê Xwedê Teala Celle Celaluhu fi'leha heram kiriye. Ji wê lazim e em xwe jê biparêzin. Xwedê me û zarokê me, ehlê me, filanê me, welat û memleketê me ji va fi'lê xirab biparêze, paqij bike. Ê ku bi wê fi'lê ew kin jî Xwedê wan îslah, hîdayet bike û eya xwe Xwedê Teala cezayê wan bi şeklekî munasib ku ew dixwaze bide wan. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Hûn tev di emanetê Xwedê bin bernama me li vir qediya. Heta bernameke nû hûn emanetê Xwedê bin.